Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja, em îro jî di sohbeta xwe de behsa du heb sunnetê pêxember bikin. Aleyhî selatu vesselam, sunnetê terawîha û sunnetê witr. Pêxemberê me aleyhî selatu vesselam tewsiye li me kiriye ku va her du sunnete em bikin ji bona ku em bigihin xêreke mezin. Çawa ku pêxember dibêje aleyhî selatu vesselam di hedîseke qudsî de dibê Xwedî Teala halo dibêje. Gotiye men ade lî welîyen feqed azentuhu bil harbî. Ew kesê ku dijminayiya dostekî min bike, ez îlan dikim ku ez jî bi wî re ez ê herbê bikim. Yanî Xwedê Teala dibêje ez li ser dostê xwe qebûl nakim, ez li ser ehlê dîn ez qebûl nakim, el ser însanê ku salih bî û qenc bî hinek bela xwe li wan bidin, ez ê mudafea wan bikim, ew însanê ku bela xwe li wan bidî ez ê wan ceza bikim. Dewama hedîsê Xwedê Teala dibêje Wa ma teqerrebe ileyye ebdî bi efdele mimma ifteredtuhu aleyhî. Dibê ebdê min herî zêde ji her tiştî bêhtir ew ferzê ku min li ser wî ferz kirin bi kirina wan ferza ebdê min nêzîkî min dibê. Wek limêjê ferz, wek rojiya ferz, wek zekata ferz yanî bi kirina ferza ebdê min ji her tiştî bêhtir bi xêra ferza nêzîkî min dibê Xwedê Teala dibêjê. Wela yezalu ebdî û Xwedê Teala dibêje ebdê min dewam li yeteqerrebu ileyye bin newafilî. Wexta ku sunnetê xwe jî dikê hîn bêhtir, daha zêdetir ebdê min nêzîkî min dibê heta uhibbehu heta ku ebdê min tê derece kewilo ku ez hiş ebdê xwe dikim. Îde dewama hedîsê Xwedê Teala dibêje wexta ku min hiş ebdê xwe kir Ew ebdê min tê derece ki wilo ku ne bi çavê xwe, ne bi guhê xwe, ne bi lîngê xwe, ne bi destê xwe, ne bi tu e'zayê xwe îdê guneha nake, tiştê heram nake, însan ku nêzîkî Xwedê Teala bû. Yan ji vê hedîsa hinekê gelî guhdarên hêja em fêhm dikin ku ev îbadetê ku em dikin ewil ferz ê xêrawan herî mezin ferz in, dûv re jî sunnet, Ev îbadetê henekê wesîle ne, wasîte ne, dibine sebeb ku em pê nêzîkî Xwedayê xwe dibin. Ê li ser me jî ferz a, çiqa tiştê ku me nêzîkî Xwedê Teala bike, gerek wa tiştane em bikin û em li ser bisekinin. Yek ji wanê wanekê ku me got sunnetê terawîha bû. Sunnetê terawîha Pêxemberê me aleyhî selatu weselam di heqê wan de gotiye, gotiye men qame remedane îmanen we îhtîsaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbihî. Gotiye ew kesê ku meha Remezanê rabê yanî îbadetê wê bike, ew îbadetê wê jî ku li mêja terawîha ya îmanen pê bawer bibê, baweriya wî hebê ku Xwedê Teala li ser wî ev îbadet ferz kiriye, meha rojê ser wî ferz kiriye û ev terawîh jî li ser wî sunnet olarak anîne veya bawer bike û îhtîsaben û ev însan xêra xwe ji Xwedê Teala bixwazê Ğufire lehu ma teqeddeme min zenbihi Ew ê Xwedê Teala çiqas gunhê wî ku derbas bûna wê teva bi xêra vê li mêja mubarek wê Xwedê Teala gunhê wî teva efû bike. Yanî însanê ku li mêjê xwe terewîha bike, baweriya wî pê hebe û xêra xwe ji Xwedê Teala bixwaze, wê bi xêra va li mêjê henêke, wê Xwedê Teala gunehê wî derbasbûyî, wê Xwedê Teala wan efû bike. Hejmara li mêja terewîha yanî qewlê as-sih yanî ê ku esl ê bingeha wê 20 e. Yanî wexta ku mo terwîha li mêj bike, mo ji xwe re 20 rik'eta bike û her ji du rik'eta mo selamê bide. Yanî usûla wê wilo ye. Weke li mêja sibehê bê çawa du rik'eta mo dike, li mêja terwîha jî do do mo dike, her ji du rik'eta mo selamê bide. Heta usûla wê ku yek ji çar sela çar rik'eta bê selamê ez ê bidim çênabe. Çunkî usûla wê gerek her ji du rik'eta mo selamekê bide. Û. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam li gora rîwayetekê dibê heşt rik'et jî kirina. Yanî ji xwe qewlê asih ê meşhûr 20 in, eme di hinek rîwayeta de gotiye heşt jî pêxemberê me kirine aleyhî selatu weselam. Alim dibêjin Xwedê Teala ji we razî bê, dibê însan karin ji xwe re du rik'eta jî bikin, karin ji xwe re deh rik'eta jî bikin. Ema li gorî ku pêxember kirin û sehabiya kirin miho wilo bikê, xêra miho bêhtir e. Miho ji xwe re bikê tebîet, miho ji xwe re bikê adet, miho bîsta bikê. Yanî heqê wan, eslê wan 20 in. Ha carna jê jî dibê pêxember aleyhî selatu weselam heşt kirine. Yanî yê karê ji xwe re heşta jî bikê. Û li mêja terewîha kirina wê bi cemaet xêra wê daha bêhtir e. Malûm e hinek sunet bi cemaet nayêne kirin. Lê li mêja terewîha ku însan ji xwe re bi cemaet bike xêra wê daha zêdetir e. Wextê terewîha wextê wê ji mêja eşa dest pê dike heta li mêja sibehê xelas dibe. Ji bo newlo gelî birayê Musluman terewîha em xwe ji xêra wê mehrûm nekin, demekê li mêja terewîha weke ku pêxemberê me gotiya eleyhî selatu weselam dibê sebebê ku gunhê mey derbasbûyî têne efûkirin. Ê vî zemanê henêkê zemanê ku gelekî guneh zêde bûna, xerabî zêde bûna, însan dikeve guneha de, Çiqas îbadetekî halo hebê ji me re firset e gerek em ji xwe re vî îbadetî bikin ji bona ku Xwedê Teala gunhê me jî bi tê efû kirin. Piştre jî li mêja witr, sunetê witr jî hene. Ev jî suneteke ku xêra wê gelek e. Pêxemberê me jî aleyhî selatu weselam gotiye gotiye ya ehlel Quranî ewtîrû. Gotiye ey ehlê Quranê ji xwe re li mêja witr bikin. Ey ehlê îmanê, gotiye ji xwe re li mêja witr bikin, fe innallahe yuhibbul witra. Gotiye Xwedê Teala li mêjê witr Xwedê Teala hijê dike. Tiştekî ku Xwedê Teala hijê bike, wexta ku mûyî tiştî bike, înşallah Xwedê Teala hij miho jî bike. Yani ev li mêja witr kirina wê dibe sebebê ku Xwedê Teala hij miho bike. Witr jî ew jî hindikê wê rik'etek e. Yanî însan karê rik'etekê jî bike. Lê hindikê mukemelitiya wê yanî a baş a baş ku însan ji xwe re sê rik'eta bike. Du rik'eta selamê bidê piştre rabê rik'eteke dî bi tenê bike. A herî baştir ku însan heta 11 jî bike ji xwe pirrê wan gelekê wan 11 in. Însan karê heta 11 jî ji xwe re witra bike. Witr jî ew jî wextê wan piştî li mêja eşa dest pê dike û li mêja sibehê ew jî xelas dibe. Lê belê di witra de ku mere witra bê cemaet bike çêtir e. Ema di Remezanê de sunet e ku miho wa jî ji xwe re cemaet bike. Sunetê witr. Û sunetê witr piştî pazdehê Remezanê yanî pazdehê dawî îcim ho di rik'eta sonê de ji xwe re qunûtê jî bixwînin. Ê ku qunût ji xwe re ji ber kiribê qunûtê jî bixwînin ew jî sunnet e. Û di witra de pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam dibê îc'elû axire selatîkum billeylî witren. Dibê li mêja xwe dawî witr bikin. Yanî bila piştî witra li mêjeke wa dî çênebê. Yanî sunnete ku wilo bê. Yanî ho ewil ratibê xwe bike piştî li mêja eşayê, dûv re sunnetê xwe yê terawîh bike û dûv re însanek bêje ez ê ji xwe re teheccuda bikim mêja şevê bikim, bila witra wê çaxê neke, bila piştî teheccuda bike. Yanî bila li mêja wî ya herî dawî bira a witra bê. Witr bila di sonê de bin, ew jî sunneteka pêxember e aleyhî selatu weselam. Van sunnetê henêkê gelekî xêra wan mezin e, em ji xwe re tev da, ji xwe re bikin adet, va sunnete em bikin. Çunkî pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibê roja qiyametê ew ê Xwedê Teala wexta hîsabê însana bivînê, wê meyzêne ku di îbadetê hinek însana de kêmayî heye. Mesela di ferzê wan de kêmayî heye, wê Xwedê Teala bêje melaîketê xwe ka meyzên vî ebdê min ecebe sunnet kirina. Wexta ku wî ebdê sunnet kiribin, meyzên wexta ku sunnet kiribin, ew kêmayiyê ferza, ew kêmayiyê ku di ferza de çêbûna, bi van sunnetê henêkî wan kêmayiyê wî dicebirênin û qepet dikin, pê ferzê wî temam dikin. Ev jî nîmeteke mezin e, ev jî bi xêra sunneta çêdibe. Wa axiru de'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala rasûlihî Muhammedil emîn wa ala alihî wa sahbihî ecmeîn. Emanetî Xuda bin.